Roj bi roj û jimareya qurbaniyên vayrosa korona di zêdebûnê de ye û li gorî dawîn amar, jimareya qurbaniyên ku jiyana xwe ji dest dane 1000 kes derbas kiriye. Îro çarşemê navendên tenduristiyên cîhanê dawîn amara qurbaniyên vayrosa korona belav kir û li gorî amara hatî belavkirin, jimareya tûşbûyên vayrosa korona li welatê Çînê gehiştiye 44,670 kesî. Her wiha navendên tenduristiyên cîhanê dana zanîn ku jimareya tûşbûyên vayrosa korona ji derveyê welatê Çînê gehiştiye 508 kesî û li ser van welatan têne dabeşkirin: Yaban, Singapura, Tayland, Koryaya Başûr, Hong Kong, Avustralya, Almanya, Malîzya, Amerîka, Taywan, Mekaw, Vîetnam, Fransa, Kanada, Îmarat, Hindistan, Filipîn, Îtalya, Rûsya, Brîtanya, Belçîka, Kembodya, Fînland, Nepal, İspanya, Sri Lanka û Swêd. Weke navendên navborî dana zanîn ku heta weke îro 1115 kesan bi sedema vayrosa korona jiyana xwe ji dest dane û ji wê jimareyê welatiyekî Filipînê ye û welatiyekî Hong Kong e û tevahiya qurbaniyên din yên ku jiyana xwe ji dest dane xelkê welatê Çînê ne. Her wiha di xişteya navendên tenduristiyên cîhanê de hatiye belavkirin ku 4798 tûşbûyên vayrosa korona li welatê Çînê ji vayrosa korona hatine çareserkirin, bê ku derman ango dije veyros bidine naskirin. Weke raportên tenduristiyên cîhanî dana zanîn ku veyrosa korona metirsiyê li ser 60 ji sedî ji cîhanê dirust dike û eger dije vayrosa korona newê dîtin, wî demî rewş roj bi roj wê berev xirabûnê ve biçe.